Ez lêborînê ji te dixwazim biçûka min. Te ez fêrî meşê kirîbû. Paşê te ez bi tenê li kolanên tarî hiştim. Ez di ronahiyê te de kevim, her car ku min bawer dikir ku nêzî bûme wê. Min tu di axa dilê xwe de çandî, bexçeyekî ji ronahî û gulan. Paşê min ew ji bo baqên ku têkçûnê nas kirin hişt û ji wê rojê ve. Ez ber bi te ve dimeşim weke zarokekî ku hîn gava xwe ya ewil hîn nebûye. Digel vê yekê jî cîhan daxwazê jê dike ku bigihîje stêrkeke dûr kî ye ew ê ku gazincê li zilamekî bike. Ku birûskên evînê li wî xistin heta ku ew perçe perçe bû di nav kolan û bexçeyan de. Heta ku laşê wî bû toza kejronahî ya ku li her alî difire weke ku dilê wî di şeveke bahozî de bûye fanûsek. Ku hewl dide wêraniyê ronî bike. Û sêya xwe li ser dîwarên şevê daliqandî bihêle. Ax hevala min, te çendî ji min re got, Nêzîkî vê nebe ey zilam. Çimkî hinek ji bedewiyê hatine afirandin ku bi dûr bimînin. Lê min xwe nêzîkî te kir. Ne ji bo ku ez ronahiyê bidizim, lê ji bo ku ez siya xwe vegerînim û ji çavên te tiştê ku ji lêdana min a dil maye biçînim. Ji bo ku gera xwîna xwe ji xweliyên bêrêk û pêk paqij bikim, hingê lêdanê ez girtim. Min nexwestibû ku ez perçe perçe bibim. Ez tenê dixwazim ku tu min ji ser rêyan kom bikî. Weke ku danikên tu yê pişt baranekî sivik tên komkirin û ku tu min di nav her du çengên xwe de bihewînî û bêjî. Aha, tu ji nû ve temam bûyî. Biçe û bi tenê bimeşe. Û aha ez, gava ez diçim ku navê te binivîsim, min tîp bi şaxekî yasemînê guhert. Ez ditirsim ku ez gora peyvan ji te re çêkim û tu yê ku te bawer dikir. Ku kulîlk ji mermerê rast gotirin. Gava ku min pênûsek girt, tîp ji nav tiliyên min reviyan û bûn şaxên yasemînê. Weke ku ziman her gava ku navê te derbas kir, kirasê xwe daxist û bû bexçe. Ez ê navê te bi yasemînê binivîsim. Ji bo ku her gava ku tîpek bile, wateyek şîn bibe. Çimkî ya ku bi hîbrê tê nivîsandin, dibe ku sal wê jê bibin. Lê ya ku bi biharê tê nivîsandin, wê her demsal wê ji nû ve bixwîne. Wiha ez tîpan bi Yasemînê diguhurînim. Heta ku dema ez helbestê xelas bûm, min di nav destên xwe de pirtûkek nedît, lê belê bexçeyek dî. Û ji wê rojê ve. Ez ber bi te ve dimeşim. Weke zarokekî ku hîn gava xwe ya ewil hîn nebûye. Di gel vê yekê jî cîhan daxwazê jê dike. Ku bigihîje stêrkeke dûr. Kî ye ew ê ku gazincê li zilamekî bike. Ku birûskê nevînê li wî xistin. Heta ku ew. Perçe perçe bû di nav kolan û bexçeyan de. Heta ku laşê wî bû toza keş ronahî. Ya ku li her alî difire, weke ku dilê wî di şeveke bahozî de bûye fanûsek. Ku hewl dide wêraniyê ronî bike û siya xwe li ser dîwarên şevê daliqandî bihêle. Ax hevala min, te çendî ji min re got. Nêzîkî vê nebe ey zilam. Çimkî hinek ji bedewiyê hatin afirandin ku bi dûr bimînim. Lê min xwe nêzîkî te kir, ne ji bo ku ez ronahiyê bidizim, lê ji bo ku ez siya xwe vegerînim. Û ji çavên te tiştê ku ji lêdana min a dil maye biçînim. Ji bo ku gera xwîna xwe ji xweliyên bêrêk û pêk paqij bikim. Hingê lêdanê ez girtim. Min nexwestibû ku ez perçe perçe bibim. Ez tenê dixwazim ku tu min ji ser rêyan kom bikî. Weke ku danîkên tu yê pişt baranekî sivik tên komkirin. Û ku tu min di nav her du çengên xwe de bûhewînî. Û bêjî, Aha, tu ji nû ve temam bûyî. Biçe û bi tenê bimeşe û aha ez gava ez diçim ku navê te binivîs min tîp bi şaxekî yasemînê guher. Ez ditirsim ku ez gora peyvan ji te re çekim û tu yê ku te bawer dikir ku kulîlk ji mermeyê rast gotirin. Gava ku min pênûsek girt tîp ji nav tiliyên min reviyan û bûn şaxên yasemînê weke ku ziman her gava ku navê te derbas kir. Kirasê xwe daxist û bû baxçe. Ez ê navê te bi Yasemînê binivîsim. Ji bo ku her gava ku tîpek bihle wateyek şîn bibe. Çimkî ya ku bi hîbre te nivîsandin. Dibe ku sal wê jê bibin. Lê ya ku bi biharê te nivîsandin. Wê her dem sal wê ji nû ve bixwîne. Û wiha stîpan bi Yasemînê diguhurînim. Heta ku dema ez ji helbestê xelas bûm, min di nav destên xwe de pirtûkek nedît, lê belê bexçeyek dît.